Selam aleykum, merheba gelê hevalan. Xweda digel we û aîle we û malbata we be. Îro jî em digel hev behsa gotinê bav û bapîra em dikin. Lê gelo kesê ku li min guhdarî dike xêra xwe YouTuba min de Mele Mehfûz Siyazî kin û bibine abonê min. Sed û çend heme îro çêkirine? E, not û dudo. Not û du hev îro gotinê pêşiya ne, ez ê ji heval û dostê xwe re pêşkêş kim. Feqet di pey vê re hinek gotinê bi îbret û mezin in, ka mana wan çi ye, dixwazim ser wan hîkaye ez ê înşallah nemirim ez ê bêjim. Namirim bi vê derbê lê dimirim bi vê kerbê. Namûs avêtine ber kûçik, kûçik jî qebûl nekiriye. Namûs barek giran e. Nan bide nanpêjan, deyn bide deyndaran, lê rû nede bêaran û dil nede neyaran. Nanê pir pîvaza gir, gelo Heso çima mir? Nan û avê wî hê li dinyayê maye. Nan û gayek li cem wî yek e. Nanê dijmin zik têr nake. Nanê êvarê bihêle sibê, karê êvarê nehêle sibê. Nanê genim dixwe peznê ceh dide. Nanê Îsa dixwe selewata li Mûsa dide. Nanê nanê malê ji riyê kevaniyê tê xwarin. Nanê me xwar di kulîna me de rî. Nanê mêran bê minet e. Nanê mervê Nanê mervî yê tisî ji qelya xelqê çêtir e. Nanê min dixwe lê paleya xelqê dike. Nanê merdan şîfa ye, nanê çikûsan jehrî ye. Nanê romiyan li ser çoka wan e. Nanê sar bi quwet e, nanê germ bi lezet e. Nanê sêlê, dewê çêlê, ava kaniya filfilê gelek xweş e. Nanê tîrê, ava bîrê û çîroka kal û pîrê gelek xweş e. Nanê sêlê, nanê Nanê xwe dixwim bi avê, nakşînim mineta bavê. Nav giran e lê mal wêran e. Nav malî pev çûn ji xelqê tirê ji hev çûn. Navbera xerabiyê û qenciyê bihustek e. Nav giran e şehrek wêran e. Navê gur derketiye rûvî dinya xwariye. Navê min li te kimê min li serê te. Navê wê Edlan e ji mêrê xwe re nezan e ji xelqê re kevaniya 27 malan e. Ne adar e ne nîsan e roja feqiyê teyran e. Ne bi destê mirov be xwe ra meriv naşkê. Ne bi dilekî bi heft dilî dil ketiyê. Ne bi kêrî defê tê ne bi kêrî zirnê tê. Ne bi lezê ne bi bezê kes negihaye wî mirazî. Ne deyndar e ne maldar e. Ne dibê erê ne dibê na. Ne dibê him ne dibê gim. Ne diçe aş ne dibe qeraş tim dixwaze nanê belaş. Ne diçe dêrê ne diçe mizgeftê. Ne digirî tu pê re bigirî ne dikene tu pê re bikenî. Ne dijminê xeraba bin lê dijminê xerabiyê bin. Ne dixwim savarê û ne diçime hewarê. Ne dizê malê ne kurmê darê. Ne du serî wek hev bin naçin ser balîvekî. Ne feqîrê poz bilind, ne mêvanê mal di gund, ne mêrê ku bêje jina min rind, bi kêr nayên. Ne germ e ne sar e, xweş bihar e. Ne germ lê tê ne sar lê tê. Ne gundê bê rez, ne konê bê pez, ne mêrê bêje ez û ez, kêr nayên. Ne ji fesada be wê gur û mîh li ba hev biçêrin. Ne jina belaş, ne xulamê bê meaş, ne jî erdê kaş. Ne jina kenok, ne mêrê pitpitok naxwazim. Ne jina pîr, ne xwarina sîr, Ne pezê bê şîr naxwazim. Ne keç war e û ne adar bihar e. Ne li vir im ne li wir im çîçeka li ber kevir im qenca ez xwestim xeraba ez birim. Ne mala duderî, ne êla bê serî û ne şivanê bê kerî. Ne malê pir û ne zarokê bêxêr. Ne mêrê şermok, ne jina kenok. Ne mêrê tirtire, ne kerê zirzire bi kêr nayên. Ne merivê bêqerar, ne rûyê rêwiyê bêheval bi kêr nayên. Ne pir şîrîn be xelte bixwe, ne pir tehl be xelte bavêje. Ne îblîs bibîne, ne qulhuwela bixweyne. Ne tahir e, ne zahir e, her yek gurê har e. Ne xewa li ser kayê û ne cixara li ber bayê. Ne xwar û ne da hevalan genî kir havêt newalan. Ne bûye dîk azan dide. Ne bûye varik li ciyê mirîşka hêka dike. Ne dîtiye dît bi xwe da rît. 9 û 10 birayê hev in. Neke bi kesan wê bê serê nê serê te wê bê serê pisê pisan. Newalê kûr bê av nabin. Newala şêr jê dibe xalî rûvî li wê derê dibe walî. Neyarê te kermêş be jî hîsabê wê bike. Neyarê bavan nabin dostê lawan. Neyarê neyarê mirov dostê mirov e. Nezanan hîn nekin te hîn kir ji bîr nekin. Nezanî rehetiya can e. Nikare bi kerê baz de kurtan. Li mêj stûna dîn e yê neke dînê xwe dihedimîne. Nimêja di wextê de wek petêxê sor di lemê de. Nimêja bi wext wek paşayê ser text. Nivişta bê tişt eceb xwe yê xwe nekuşt. Nêne bi xwe nan û jajî, xwedî dike tûle û tajî. Nîşanê baranê ban e û nîşanê mirinê jî tan e. Nîv melan dîn berdan, nîv hekîman can bi derdan. Nuh aleyhîsselam 1000 sal umir kir, dîsa mir. Ocaxa te kor be, derê te mor be. Nanê genim pola ye zikê her kesî de tehemul nake. Zikê xwe neelimîne sê dana, bejna xwe nexemilîne bi xeftana, wi rokê were serê te dem û dewrana. Yanê tê rokê feqîr bibî hewqa li xwe neke, hewqa nexwe. Hespê çê êmê xwe zêde dike. Çêlekê were dayê ramûsanê qîzê xelqê hatine bi têra kayê ji dêtireka tirê bihar nayê. Eva gotina paşîn ku ana min got Xweda hez ke êvarê em ê li ser wê fire xeber din hîkayek wî dirêj heye mana wê heye tiştek bê mane nîne her kes bi mane her kes her tişt bi îbret in tişt bo xwe berê xwe natine çêkirin. Ez wê dubare ji we re dibêjim ji bo hûn hîn bikin êvarê em ê digel hevdû parvekin çîrokayê ji we re bêjim. Çêlekê were dayê. Ramûsanê qîzê xelqê hatine bi têra kayê ji dêtireka tirê bihar nayê. Selam û hurmetê xwe ji we re dişînim bi xatirê we.